ka feridun ka derefş taca keyan likuye, ka guhderz û ka ristem ka ew meydan likuye, ka padişahê elwend ka sultanê li deynûr, ka Eyyûbî ka desem kanî Merwan likuye, ka mîrekên li baban ka paşayê Rewandis, ka Cizîr û kanî Mîr ka Bedirxan likuye, kanî mîrê behdînan kanî mîrê hekaran, ka mîrekên li Zazan mîrê Xerzan likuye, kanî mîrê Hesenkêf kanî mîrê li Sasûn, ka mîrekên Mecenkurd mîrê Şêrwan likuye, ka Meletya ka Xerpût ka Çermûk û Sîwerek kanî Urfa ka Sirûc mîrê Milan likuye, ka Wêranşar ka Dêrek ka Mêrdîn û Nisêbîn kanî Amet ka Hezro mîrê Hîzan likuye, kanî Stewr ka Midyat ka Erzen û Bişêrî, ka Aşît û ka Hêtem ka Gurdilan likuye, ka Bedlîs û ka Sêrt kanî Mûş û Erzerum, kanî Qers û Bayezîd ka mîrê wan likuye, kanî Miks û ka Xesxêr kanî Seramexînan, kanî Deşta Colemêrg kanî Westan likuye, ka Şengal û ka Musul kanî Zaxo ka Dihok, kanî Akre Amedî kanî Berzan likuye, ka Urmiye û Şino ka Seblax û ka Nehrî, ka Selmas û kanî Xoy ka Erdelan likuye, ka Hewlêr û kanî Koy ka Herîr û Rewandis, ka Şeqlawe ka Derteng mîrê Soran likuye, ka Kerkûk û Şehrezor ka Helwan û ka Deynor, ka Kelos û ka Neşkas ka Mehrewan likuye, ka Tenûre ka Zelem ka Meşîle kanî Loy, ka Sirûçe ka Alan ka Dumihran likuye, ka Loran û ka Goran ka Hemrîn û ka Sefîn, ka ew bajar û ew gund ka Kurdistan likuye, ka ew deşt û ka çiya, ka ew av û ka giya, ka ew kon û ka koçer ka ew zozan likuye, ka ew dengê pezê qer, ka ew gulên sor û zer, ka Benefş û ka Rihan ka Gulistan likuye, ka Kovî û ka Evor, ka ew deng û qoreqor, ka Şêrîn kewênêr ka Nêçîrvan likuye, ka ew cot û ew cotar, ka ew pez û ka dewar, kanî berx û kanî kar ka ew bêrîvan likuye, ka ew mêrg û kanî deşt, ka ew bax û ka bihişt, kanî seyran kanî geşt ka ew dîlan likuye, ka ew xort û ka kurik, ka ew şal û ka kêrik, ka govend û ka keçik ka zirnevan likuye, ka Dilşad û gulî zer, ka Şêrîn û kanî zîn, kanî Eyşê ka Fatê ka perîşan likuye, ka ew mêr û ka ew jin, ka ew kalê rihmezin, ka Lêlê û ka Lolo ka ew heyran likuye, ka ew ken û ka geşî, ka şadî û ka xweşî, ka sersal û ka nûroş ka mihrecan likuye, ka ew ava sar û xweş, ka gundor û ka zebeş, ka birinc û ka genim ka ew bistan likuye, ka hirmê û ka incas, ka bîhok û ka tirî, ka ew xox û ka hinar ka dobelan likuye, ka hirmê û ka incas, ka bîhok û ka tirî, ka ew xox û ka hinar ka dobelan likuye, ka ew zîv û ka ew zêr, ka kaniyên gaz û qîr, ka ew terş û ka talan ka ew dewran likuye, ka welatê me rengîn, îro jar û birîndar, cegerxwîn û debigirî kanî derman likuye.